Her şehîdek felsefeya jiyanê ye. Piştî di çarika sedsala bîstûyekemîn de ku li herêma Rojhilata Navîn şerê cîhanê yê sêyemîn tê jiyakirin de, nakokiyên olî, mezhebî, çînî û netewî qasî ku li dîrokî ne, di heman demê de ji aliyên hêzên hegemonîk ve tê hûrkirin. Pelgara modernîzma kapîtalîst bi her sê hespên mahşerê ve, netew-dewlet, endustrîalîzm û kapîtalîzm, di her sê şerê cîhanê de sedema qetilkirina bi milyonan mirovan. Rêber Apo bi tekoşînekê 50 salî herikîna dîrokê guhert û li hemberî pelgara kapîtalîzm xeta demokratîzmê kirin Kurdistan, Tirkiye, Rojhilata Navîn û tevayî cîhanê diyar kir. Ji aliyê vê ji vê yekê ku hişt Rêber Apo ji aliyê desthilatdariyê ve bibe hedef û di encama komploya navdewletî de 27 salan Rêbertî bi tecrîdekê mutleq de tê dîlgirtin, li beramberî tecrîdê jî mirov di serî de CPT dadgehên mafê mirovan Ewropayê bi wî dengiyê xwe didin şirîkê tecrîda dagirkirî. Em carekê din destnîşan dikin ku heya Rêbertiya me bi awayekî fîzîkî azad nebe wê çalakiyên me heya dawî bi îradeyekî xurt bibe bidomînin. Bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, jin jiyan azadî.